Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê amêra kuştinê hîn canê mirovan mîna patozê diçine û ew kuştin ne tenê bi îşkence û gulebaran û mayînên çandî û barîna topa ye, lê mirovên birûmet, neviyên xaka sor yên ji darên zeytûnan fêr bûne şipiya bimirin, her wekû wan daran di nav xaka xwe de û ji bo wê xakê canê xwe tevlî hewrên asmanê dikin. Ew mirovên xaka xwe hilbijartin û mîna balindên koçber bi refan vedigerin ser malên xwe yên talankirî, tevî rêgirî û astengiyan karin xwe bigihînin himbêza gund û bajarokên xwe yî xakşêrîn. Ta ronahiyê vegerînin rûyê hêviyên vemirî û careke dî keskatiyê vegerînin daristanê ku bi kîna dujmin hatine sotandin. Can ji destana welatiyên Efrînê ji ber krîzên dil piştî talankirin û dizîna milkan bi gefa çekan bûye diyardeyeke nû, lê wî bajarê ku di xema xwe de vedigevize bûye demeke dirêj. Grûpên çekdar yên li Efrînê dimînin, ronîro li pêş çavê welatiyan û bi gefa çekan berhemê mandîbûna wan talan dikin. Mîna welatiyê bi navê Xelîl Henan li gundê Berbenê li navçeya Racoyê ku wan grûpan pezê wî dan û pelên nav mala wî li pêş çavê wî talan kirin. Ew welatiyê sivîl yê temen 70 salî ji ber ku hêza laşê wî nikarî alîkariya wî bike ku berevaniyê di ber berhemê mandîbûna salan de bide. Dilê wî ew xem hilnegirt û rawestiya û canê wî jî tevlî bi sedan sivîlên Efrînê yên bê guneh pala xwe spartin xaka sar bû. Heman grûpê beriya çar rojan hewl dabûn terektora heman welatiyê bi navê Xelîl Henan jê bistînin. Lê Xelîl karîbû wan bi çend seriyên pez razî bike ku ji ber deriyê wî herin. Lê ew gurên devbixwîn, mirovên bêhest û pes in, zanîn ku ew kalimêrê bêhêz nikare berevaniya xwe bike û careke dî vegeriyan ber derîkê wî û mala wî talan kirin ku ew yek bû sedema jiyan ji destdana wî piştî ku raserî krîzeke dil hat. Li heman gundî heftiya borî wan grûpan şevane li deriyê gundiyan didan û guleyên bêserûber berdidan û rewşeke tirsê li nava welatiyan belav dikirin ku heman kiryar li gundên dî yên nêzîk kirin mîna Goliya Tehtanî û Goliya Foqanî. Beriya demekê jî welatiyê bi navê Ednan Hisên li gundê Epila li navçeya Bilbilê ew jî di egera krîzeke dil de jiyana xwe ji dest da. Piştî ku grûpên çekdar yên li Efrînê dimînin otomobîla wî bi gefa çekan jê standin. Û wî ji jêdera nanê wî bêpar kirin. Komîna firoşkarekî gerok li ser wê otomobîlê kar dikir. Efrîna herî sor, zeviya govend û semayên êvarên şahiyê, canê te yê pîroz fêr nebûbû xeman di xaka xwe de bistirê, tevna pêşmalka zînê careke dî birêse û bi sosinan dagire. Mirovên te tenê neviyên şahiyê ne û mûmên bîranînên salê borî ne, dema pencere di jiyanê de vekirî bûn. Şêrîn Kîlo.